تەویک و پارتیەکیتیا دەموکراتیک پەیادێ دەبێژە وان سیستەما فیدرالی لە ڕۆژاوای کوردستانی ڕاگەهاندنە لە هین وێ کانتۆنên wan jî bimînin. Li alîkî din jî Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dibêje sîstema ku peyadê ragihandî tenê navê fêderaliyê ye. Hevserokê peyadê Salih Muslim ragihand got ew dê ji bo fêderaliya Rojava Şixta Bakurê Sûriyê Amerîka Sûriyê razî bikin û wê sîstema kantonan jî wek xwe bimîne. Li gorî malpera Îlarî Herber ya Tirkî ku Muslim li ser fêderaliyê gotiye fêderalî ne ji bo Kongrê Cinêfê hatiye ragihandin û ew 4 mehbûn amadekarî ji red hatin kirin û em ji bo razîkirina Amerîka û Sûriyê kar dikin. Li alîkî din jî Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dibêje ragihandina peyadê ji vê sîstemê re tenê nave û ew sîstem bê bingeh e. Ev tiştê ku peyede kirî tiştekî bi tenê kirî nav lênayî fêderaliyê em dibêjin peyede ne heqê xwe ye wek hizb bi tenê tiştekî bike û teşwîşê li ser şiarê fêderaliyê û daxwaza fêderaliyê bike. Ji alîkî din ve pisporên yasaya navdewletî dibêjin sîstema fêderaliyê divê di navbera hikûmeteke navendî û yek xwecehiyê de be û tiştek ku peyadê û hevalbendên xwe ragihandîn navê fêderaliyê ye û dibe ragihandina wê jî wekê bersivek be ji nebejdariya wan di Kongrê Cinêfa Siyan de be. Di roja hevdeyê vê mehê de Partiyekî Demokratîk peyadê û hin hevalbendên xwe û hejmareke kesayetiyên Ereb dê Kongreya Bajarê Rûmêlanê de sîstemeke nû ji bo rêveberiyê ragihandin û navê wê xistin Fêderaliya Rojava Şixta Bakurê Sûriyê.